Di xenûmana vê carê de mamosteyeke dêrîn û nivîskar û helbestvanek ji nava bajarê Duhokê ku bi xwe xelkê bajarê Amêdiyê nas kirî bi Tîroj Amêdî mêhvana min vê carê xenûmana. Silav û rêzên min Gulîstan Mihemed Emîn qebûl bikin. Li mala Tîrojxan em dest bi programa xwe dikin. Wek timî me biçekî derbarê zaroktiya mêvana xwe bizanibin. Tiştê ku me bihîstî û li ber guhê me ketî ew e ku tenê ji Amêdiyê ye û ne li Amêdiyê hatiye dinyayê lê belê her bi Amêdiyê ve girêdayî ye. Ne? Tu gelekî bi xêr hatî. Ez gelekî xweş im Tîrojxan ku tu digel min bûyî an hena. Destê te we sax bin televîzyona Kurdistan 24. Gelek spas. Zor spas bo vî bernameyê gelek gelek hêja û ciwan xaniman. Ez gelek keyfxweş im ev kes mêhvana hewa me hêvî dikim dilê hewa bim mêhvaneka sivik bim li gel hewa û li malê dibîne. Keyfxweşî ji me re ye ku tu jî bûyî mêhvana me. Spas destê te we sax bin. Gelek spas. Vêce tu ji me re dê behs kirin çawa tu ji Amêdiyê tu ne li Amêdiyê dayik bûye tu li bajarekî din û li yekî din mezin bûye. Rastî jiyana min wekî jiyana her takek kesekê Kurd. Heke ez bêm ez penaber bûm li Iraqê hemiyê dibêjiya min çawa. Babê min fermanber bû li Amêdiyê. Demekî da li Akrê fermanber bû. Li wêrê dêka min nesax bît ez li Xesto Mîsil ji dayik bûme. Ceko dî ez salekê hatime Akrê jiyay me. Paşî babê min tê te Sersinkê û Amêdiyê sê çar salê yekem di jiyana min de. Pênc salî ez çûyme sefa êkê îptîdayê. Ez kiça nexriya malê bûme. Ez xîşka pênc bira bûme. Belê. Ya mezin bûyî? Vî şêwey Taban ez hekû li Amêdiyê pênc salî min birayek hebû ji salekê ji min kêmtir û sala 64ê babê min girt û heyvekê berze kir hikmeta hingî hey. Piştî hingî birayekê min sala 64ê hate ser dinyayê. Li gel bapîrê min û meta min û mamê min em çûn li Germed Benî Seîd li başûrê Iraqê li ew ê diyek digotinê nahiye deverek ji dever deverê Nasiriye hingî digotê piştî rijêma Seddamî gotinê Qadisiye. Ez du sala li wêrê jiyam sefa duwê û siyê min li wêrê xîndî. Ji nav civakeke Kurdî Her çend me bi erebî dixwend bes caka dî şiwî seqayî bû nav ereba û civakekê dî ciyawaz bi hemî reftar û Kultur û adet. Belê tiştek gelek zehmet bû nebêje. Vêca bavê min li wêrê ne bes em Kurd li wêrê bûn gelek kesê dî hatibûne nefîkirin. Sergûnkirin li wêrê me wekû Kurd têkeliya êk heb li gelek hebû. Çawa bûn digel we xelkê wê deverê wê navçeyê? Wekû kes baş bûn. Bes wekû rijêm jî ya tund nebû wekî rijêma Seddamî. Nuh deyne ser wî demî jî. Rast e hingî qewmî hebûn, neteweperist hebûn, ereb hebûn. Xwe bi me dan yasîn yanî wekû milet cuda ye ji siyasetê. Mirovêt baş hebûn. Ez du sala çûme qutabxana seretayê. Piştingî babê min ji wê rê neqil kire ve îna ne Rumeysa. Rumeysa dikevî te mabeyna Semawe ewa nuh dibênê Musenna û Dîwaniyê. Du salê dî li wê rê min derbas kir sefa çarê û pêncê û heyvek du heyv şeşê. Li sala 69ê babê min neqil kir înana Sersingê. Belê. Heko îne ez Sersingê çend heyvek se ve çûn piştingî dihok bû parêzgeh babê min kirine midîr warîdat. Babê min mal bû midîr warîdat heta teqaed bî. Tu di wê navê de? Tu jî tu digerayî? Vê çû dihatî? Taban pa ez jî êk ji neferê malê bûm û mezina malê bûm. Û ez ne bes wesa derbas bîme yanî babê min heko gêtî em mayîne bê xudan. Top xwe Amêdiyê û Amêdiyê tûşî gelek karesata bû bîrim têt ez û birayekê min yê ji min biçîktir rehmetî teban li Bexda paşî tête kuştin ser destê rejêmê. Em li gel pismamê me virê kirîn. Virê kirîn wisa teyare bîrim tê teyare hate Amêdiyê û hindek kes çûne tê de em jî li gel wa virê kirîn em li Mîsil safî bûn. Piştîngî heta deyka min û ew teb'en rêk tote girtin êdî kes neşiya bêhte Amêdiyê. Îla qafîle hatba û esker hatba û rêk vekiriba. Çunku em bêje şoreşa gul Îlonê bûye. Belê. Ew hemî meya dîtî û wan pênc salêt ewilî ew karesatê bi ser Kurda hemiya hatîn hemî li bîra min wekî bîrdanka min ya tijiye ji wa wêneya. Piştingî em hatîn li mamê min li Eyn Sifnê bû. Li piştî Mîsil em ê çûyne Eyn Sifnê du heyva li wêrê jî min dewame kirî sefa duwê. Piştî em ê çûyne Bexda li mala meta min demekî yanî çi dewam me neşiya bikin çunku me nezanî mesîrê me heta babê min eşkera bî ku yê li başûra Iraqê şinî ku em geştine êk li wêrê. Belê. Te çend salê temenê xwe û li qas di vê lez û bez û geranê û çûn û hatinê de te derbas kir? 11 sal. 11 sal. 11 sal. Piştî em hatîne Dihokê ew bû dibîte sala heftê heftê 69 berew heftê min ez hatime dire hingî ez şeşê bûm. Ez ebed neçiyam bixînim. Yanî ji seqayekî bû seqayekî. Tu fêrî germayê bû bûyî. Ne bes germayê û kulturekê dî û şêwekê dî yê jiyanê. Hevalê te jî çêbûbûn. Hevalê min gelek yanî hatine heta nik ew ê dî şemendeferê. Belê xatir xwestin. Te tu carî wan nedît paşî wê? Ne em jêk cuda bûn piştingî hemû esma me li Dihokê û em mezin bûn û şoreşa Golanê bi ser me dihat û babê me hate girtin ve dîsa ser destê rijêmê. Belê. Deh roja berze kir, çar roja hemû birêza miriya bû. Erê heta ziviriye ve piştingî ew bû li Dihokê sala 74 75ê Darülmuallimat xaneya mamosteyan hate vekirin. Em wecba siyê bûn. Iraq hemî piçê dixwe kurê dixwe gişt virê dikêne Dihokê. Belê. Em wê salê babê min ji ber zirûfêt siyasî û ez êk bûm û ew koda kewdanê tu dîtîn hes nedikir yanî wekû kiç ez dîr kevim. Heke hes dikir yanî palderekê gelekê giring bû di jiyana me de yanî em pal dayne xîndinê. Bes dît yanî serûberê me û li gel va hikmeta ev ê êk dîf êkê gelekî xirab e. Gotem tu çi dibêjî heke biçiye Darülmuallimat? Ez çar 15 salî çûm. Çûme Darülmuallimat. 15 salî. 15 salî ez 18 salî texerruc bûm. Bîst. Çend salî bû mamoste? Ez 18 salî û heyvek. Bûy mamoste. Bûme mamoste. Heta îro. Heta evro ke ev 42 an 43 sal ez mamoste me. Ez derçûyê 77 78 me. Ez ji dayik bûya 23 çar 59 me. û ez ev sala hema heke xwe dihezika sala ku dî dê berdewamî û paşî xilas bi yekcarî vale bike di warê ku te xwe tê de dîtî di warê derbirînê warê nivîsînê ez bawer dikim yê ku tu gelek jê hez dike. Ji xwe beşekî din ji jiyana Tîrojxan ku hemû terxan kiriye ji bo nivîsînê, derbirînê, helbestê. Di vê derê di goşeyeke mala xwe de cihek taybet heye. Em ê berê xwe bidine wê derê hin helbestên wê ne bibihîzin û dibêjin ji xwe helbestvan jî gelek hij qehweyê dikin. Em ê qehwekê jî vexwin. Kerem ke. Perê spî, li ser perê spî li min digerî yan li sîtava xwe. Li ser sifrên xelkê dilbera te me û li ber singê te duyma hî tişt li bîra te me? Dest xweş. Parçe helbestek hêşta min nekiriye kitêb. Piştî şerê hatiye kirin êk şerê topbaran kirina Şêlodizê dêkek tewara kurê xwe çîtin. Min gotî dayê tu tewara çi hatî? Kiras fîstan reşê û şîn û tarî, dengê topê neyara pê gotîne. Rîbar û zê hêj têhnîn e. Xwîna min û pezê dikîvîn e. Hewar ji xûn e. Piştrast be ne ez yê êkê me û ne yê dîmahiyê me. Ev e parçek. Destê te sax bin. Te wek te behs kirî hîn nehatiye belavkirin. Belê. Vêca Tîroş Xan tu bûyî mamosta. Her wek te behs kirî çendîn sal e jî tu mamosta yî. Ev destê nivîsînê, ev hest ji ku derê hat te kengî zanîbû dest pê kir? Belê. Bêguman mirov nizanî tu mirovî çend behre hene. Lê li gel wextî min dît ez ya tiştekî dinivîsim. Belê. Û di wextekî de bû ku hemî givaştin ser mirovî hebûn taybet takê Kurd. Zelam û jin, zaro her dora gezê dixwe. Min piştî zanî ku min şiyanê teyno ez ê tiştekî dinivîsim teb'an xêzana min pê hesiya. Ez ji xêzanekê me gelek hez kitêbê dikim. Babê min hemî gava em han dayîne bo xwendinê. Hemî gava mala pir pirtûk û rojname bûye. Ev e yek ji han derêt min bûn. Birayê min dîsa sêya destê nivîsînê hey bes nakin, nanivîsin. Min salê eşên bê me te pazdeh min xwe re dît ez ê tiştekî dinivîsim bes min nekire çi. Piştî ez derketîm û kawdanê ser miletê Kurd hatîn min dît ez ya gelek tişta dinivîsim. Bes min nezanî çi nivîsîn e, çi cûrê nivîsîn e. Taybet min heta sê navendê xîn di piştingî sê sal ez bûme çûme xaneya mamostayan. Yani rêkil min hemî teqrîben digêtî bûn. Dema min nivîsî min nivîsîniyet xwe kom kirin mame min êk ji wan kesa bû hemî giva çû êketiya nivîserên Kurd. Min pirtûka xwe birayê min piştî pê hesiyayê got em tu biçî nivîsîniyet xwe na kom key. Min piçek şam ji xwe kir. Min zanî yanî ew jî handereke bû min. Ez rabûm min ew kom kirin, min dav ji mama xwe, pirêka ji mama xwe min dav mamê xwe gehîn te mamosta Ebdirehman Mizîr rêz û silavêt min bû wî. Ewî yanî dikim ewê diya xwe telîqa xwe nivîsî. Ez ser û gota min tecîa me kir destxweş û pêngaveka pîroz e û min divê te bînim û me hemiya hosayê dest pê kirî ev e hemî kar têkirine ser nefsiyeta nivîserî diketin. Pîç pîçe min her tiştek dinivîsî min kom dikir ser pirtûkê dixwe cuda gota min Kiçeka Kurd jî ya hey li vê re navê Hîvî Berwarî ye. Heke tu peywendiyê pê bikey dê pitir şên danûstandinê ken û dîsa ez çûme nikê ew ê jî destxweşî li min kir. Lê ev hemî mane wesa heta bûye seheldan û piştî seheldanê. Piştî salê not. Piştî notayê. Nota êkê ew ê dî azadî pitir bi miletê hemî re gihişt. Li wê rê ez şiyan pitir xelkekî binyasim taybet ez sê sala li êketiya afreta bûm. Li wê rê pitir ez nêzîk bûm ji nivîsera êk ji wa mamostayê berêz Mihsin Qoçan, ji ya Rêkanî, Mîral Zîlanî ew ê di wextê xwe de ji Sûriyê hatibû. Ew bû egerê Yanî çêkirina evê kitêbê. Hemî nivîsîniyet min wî kom kirin û bi destê xwe û bi zaravê xwe. Û teb'an daxwaz kir ji min kanê ez yanî razî me ew ne çunku tu wî wextî dadegehê Kurdistana Başûr vebûn bû tevaya Kurdan û me ew pît hemî wî bi destê xwe bû min guhartin. Her çend min zanî bes zaravê wa Yê giştiya taybet li Bakurî û li Rojavayê. Ev pirtûka belê ev. Pîtê Latînî hemî kedawî ye û zehmetawî ye û destxweşiyê lê dikem ez deyndarayî me vî kitêbê. Ji xwe min jî min ê gotiba ne zêdetir bi pîtên aramî li vê derê ne. Ev ê bala min kişand ji ber ku bi pîtên Latînî hatine nivîsandin. Pêngavek gelek giring e heta ku hûn karibin helbestên xwe bigihînin hemû her kurdekî çi bi aramî dixwîne çi bi latînî dixwîne. Ji xwe jî ev jî wê yekê nîşanê dide ku helbestvan çiqas rolekê di vê yekê de dibîne heta ku Kurdan nêzîkî hevdu bike bi zaraveyên cuda û navçeyên cuda cuda. Beşekî din heye ji nivîsînên te ji bilî eva ku ya serbest ciyê dibêjin azad, helbesta azad. Hayko heye ku dibe gelek kes aşnayê wê nanebin, zêde li serê nizanibin. Ez bawer dikim gelek helbestvanên nav helbestên erebî de gelekî pêş ket di çend salên dawî de lê belê di nav kurdan de gelekî nehatiye bihîstin. Tu çi dibêjê derbarê vê? Rast e. Ev e teban piştî serhildanê min sê pertûk çap kirin. Min helbestê erebî jî hebûn wek Rel Xewatir. Belê. Piştingî min perê spî ev her sê kitêbe bi horîkariya Êketiya Nivîserê Kurd hatiye çapkirin. Çeka horîkariyê min yanî piştevaniyek baş bû bo min kirî. Digel wextî jiyana min hate guhartin min mişî kir. Heku mişî kirî gelek sal ez bi xwe ve mijîl bûm. Yani ez çêm bê me te nabe min nivîsîn hêla bes guhurîneke mezin. Vodîmayîka ez şinîka Facebook min bi xwe ve kir. Ez bi gafletî ser hayko hel bûm. Ez çûme zalime min jî êk ji wan kesa yani gel min ta te nivîser û hat û çûn her me dikir. Me gelek pişkdarî dikirin. Hayko ne ya berinyas bû. Piştî min Facebook vekirî ez min nivîsînê xwe îna îna xarê û pişkdar bûm bihra pitir nivîsînê min erebî ne çunku min erebiya xîndî. Ez ser yaneyê hayko helbûm yanî nişkekê ve. Ez rabûm min hedûk nivîsîn. Piştî demekî ez çim pertûkxana xwe têk vedem be xedemê helbe ewê dî pertûka Kak Şemal Akreyî yê tê de. Digel wextî bexdayînê min got boçî em yanekê navekeyn got wela ez gelekê mijîl im. Piştî demekê kurt bexdayînê mamosta Melko Ehmed êk ji mamostayê Hewraman e, Germiyan e ez bêjim. Ewî ew yane vekir. Ya Hayko. Ya Hayko. Û me dît gelek nivîserêt me Kurda nivîsin. Yani heke tu bê berê xwe bideye nivîsînê berî nûke jî mamostayêt me. Et êk helbesta bel wa da belkey çendîn Haykoyê tê de. Bes em wekû ne şehreza di vî cûrê tekstê de. We cuda nedikir. Me cuda nedikir. Me nezanî kîşke hayku. Vêca di van yana de ez şehrezayê gelek tiştê dîbûm. Cûrê tekstê yabanî ne bes hayku ye. Wekî hayku her dîsa ya hey dibêne senaryo. Her cûrê wê gelek nêzîkî wê ye. Şitî wê pênc rêzî dibêne tanka. Meselen tekstekê pexşanê û dawiya wê hayku bî dibêne haybûn û her wekî wê bes tekstekê pexşanê li gel pênc rêziyekê ya kurt her ji nefsî babetî bête jêgirtin dibêne taykwan. Vêce Tîroş Xan. Em biçin piyasekê jî bikin û bi xwendin yan bi nivîskî ji merivan cudahiyan bide nîşandan da ku em zêdetir jê nêzîk bibin. Tamam dikerim ke biçin. Ji xwe jî hin babet hene di nava xeftinê de behsa wan tê kirin û mijar divebin. Me jî restek stand û em hêdî hêdî hatin me berê xwe da nav cihekî li bajarê Duhokê. Cihek gelek xweş e, şînkayî lê zêde ye, dengê xurxura avê tê. Ji bilî wê yekê jî di destpêka programê de min ji Tîroj Xan pirsî navê wê yê hunerî heye û herwiha navê wê yê rasteqîne heye. Te çawa navê Tîroj hilbijart û tu wekî din jî her tu bi navê xwe nas kirî. Belê. Wene? Belê. Navê min Hena e. Hena Mihemed. Teban min gotî ez li Mîsil hatime ser dinyayê. Dema bavê min li wê rê nebû. Sisterê navê min hilbijart. Ji ber xwe ve. Şinik xwe. Û navê min ma wekû Hena Hena. Lê piştî min dest nivîsîna helbestê kirî, min dît pêdiviya min navê kurdî hebîtin. Di wî civakê hindek viştin ser bi giştî di her warekî de û bi taybet regezê mê min dît tîroşiyê guncaye li gel tebîetê min, gel nivîsînêt min, gel barûdoxê jiyanê. Min ew wesa te dîtir te tê. Ilme tê. Belê. Vê cem bên behsa wan babatan bikin, wan mijaran bikin, wan corên helbest bê ku yê ku tê dinivîsenê. Yek ji wana jî heyranok e. Heyranok e. Ku lênûseke te taybet heye, tu serê heyranoka dinivîsenê. Belê. Ev raman çawa hat û tu dikare tiştekî ji me re pêşkêş bikin, bizan bin heyranok çi ne? Belê. Ji zaravê te çi derdikeve? Belê. Heyranok êk ji tekstên edebiyet gelek kevn e. Di kulturê kurdî de hemî gava ya hatî mabeyna kiçek û kureka de. Zorbeya wan evîndarî ne. Berî piştî petaya koronayê min dît çend hevalêt me yê heyranoka tîn nexwarê. Min jî gotî dê hewl dem ez jî nivîsim ku dê çi ji destê min derkevît. Yanî hewlek bû. Ev e çend parçek in jî înşallah bi dilê hemiya bin. Krokodînom pişt xwe hêlan çiya û zinar. Serbanî keftim jûr dara jûr da ketime rêkên berwar. Bayê evîna te ez birim kirim êxsîr û jar. Kiçkê dînê min gote te jiyê kurt e. Were cem min bê fêl û finde, ez ê te me evîn her hinde. Kurkodîno, eve korona hat me jêk veket, min hewcey darbestê biket. Tu bi xwe dikey eger ez mirim şaş nebe xwe nêzîkî min neket. Kiçkê dînê, min gote te ji van şirîn in, were dara mirada Dila vecemînin, xwe netirsîne, sîngê min çeper e, bekroka dê di gorekî de rêzkim vehewînim. Bila her hinde bît. Her bijî. Vece ev normal dibine stran mane, dibine heyran. Bora pitir dibine lawik. Dibine lovce û stran belê. Belê. Tu erê ji xwe bi du ziman tu dinivîsênê. Kurmancî, Kurdî û herwiha Erebî. Belê. Mane Tu bêhtir xwe di kîjanê de dibînî wek tîroj? Di dema derbirînê de, di dema hestpêkirinê de? Derbirînê re ez pitir bi erebî şehrezatir im. Di hest û bîr û boçûnê xwe de berxîndina min erebî bûye. Lê ez ekîd hez dikim bi kurdî xwe serbest bim. Ez hewl didem û me niho ewêdiyê teyn ferhengê teyn mişe têkelî pitere li gel heval û mamosta û em bi xwe û ev Facebooka derketî û rêkê cûre û cûr tewasul îctîmaî yanî pitir harî handere bo mirovî mirov xwe pê pêş bixîte. Tu xanimek gelek hestiyar î. Çawa ji we bêjim di nav malê de jî me dît. Tiştê xwe yeko yeko te paqij kir, te xawên kir, te danî cihê wê, te gilê jiya xwe jî derxist, toza xwe, te avê te ber derî ji nû re te ji malê derketî. Ev tişt gelek li dora te hene? Tebîet e. Tebîet e. Ez hez dikim ya wesa bim lê mixabin ez nû êk ya westiyayî me du yan çeka nesax im. Ez hez dikim hemî gava lêk dayî bim, hemî gava wê min re dibînin lê ez wasa xwe nabînim, ez vê hişta ez ê miqesir im yanî. Ev e tebîetê min e. Tu her hebî. Ji xwe kurekî te jî heye. Nizanî ew tebîet ji te girtiye yan na? Gelek ji min girtiye wî jî. Xwedî ji wekî min nebû yê wekî min gelek gelek. Ê ma tu dê weled ji ji dê fêr dibin. Belê bes dibêjin gupolê bopît her girîtin tu vêtin wekî wî bîtin. Erê. Bes nizam boçî gelek bi min ve çûyî. Min hez kir wekî bavê xwe bît xurttir bîtin. Belê. Belê. Lê nexem ev ev nazikbûn û hestiyarî û ruhekî canekî sivik jî dema ku bi ser mirov de hebe derdora xwe kêfxweş dike. Gelek memnûn. Ez gelek kêfxweş bûm bi nasîna te û ku me programek jî bi hev dû re derbas kirî. Destê te we sax bin ez pê xweşhal im û keyfa min gelek pewe hat. Daxwaza serkeftinê bi hewe dikim. Bi xêr hatin ser çava. Gelek spas. Tîroj Camîdî mêvana min vê carê bû. Heta xelekeke din û xanimeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de û xatirê we.